Roj baş xwişk û birayên delal. Em ê îro behsa Radyoya Êrîvanê bikin. Hêvîdar im haya gelekan ji vê radyoyê heye di karê hişyarkirina gelê me de. Ez ê we bibim nava bîranînên ku kal û bavê we ji we re gotine, pîrkê we ji we re gotine. Yanî em ê bigihîjne heta koka miletê xwe, eslê miletê xwe, ruhê miletê xwe, xwîna miletê xwe ku ew hemû kilam ji wê derê derketine. Ne tenê kilam, melodî jî wek meqam dibêjin. Yanî heger pirsê we hebin hûn dikarin binivîsin ez yekser dikarim bersîvê bidim an jî dawiyê ez ê bersîvê bidim. Tiştekî din ê jî bêjim ku ez ê di vê vîdeo blogê behsa xwe û dê û bavê xwe bikim, ez mecbûr im bikim ji ber ku em her sing jî li Radyo Êrîvanê me kar kiriye. Ez sala 1981 hetanê 1984 a di wê beşê de redaktor bûm. Bavê min serokê radyoyê bûye ji sala 1957 hetanî 1981 ango 24 salan. Diya min jî berî bavê min spîker bûye sala hema ji destpêkê sala 1955 de 27 salan kar kiriye. Yanî heger ez behsa wan bikim ez mecbûr im û vêya bes nehesibînin, vêya tiştekî sade bihesibînin û sûcê min jî nîne ku ez kurê wan kesan im ku bi hev re 50 salî di Radyoya Êrîvanê de kar kirine, karê rêveberiyê û spîkeriyê kirine yanî bêjerî. Yanî her kes zane ku rola radyoyê çiqas mezin bûye. Li Kurdistanê ku wan deman ne înternet hebû ne televîzyon û ev radyo tenê hebû û rê li ber wan girtibû ku radyoya wan jî hebe yanî di hêla xwendinê de jî asteng çêkiribûn. Ev radyo dikete her malekê û wextê radyo me dest pê dibû her kes ji xulê xwe dihîşt dora radyoyê berev dibû. Hinek gundan di orta gunda de antênek çêkiribûn ku radyo rind bikişîne û hemû berev dibûn wê derê û çend nimûne bînim ku rola wê radyoyê çiqas mezin bûye bona gelê me. Wextê diçûne Amedê yan bajarekî din Wanê, Farqînê ku radyoyê ji xwe re bikirin, di wê dema ku radyo me dest pê dibû wê demê diçûn ku bizanibin ka radyo Êrîvanê dikişîne, heger dikişîne tê wê manê ku ew radyo radyoke baş e û dikirî. Nimûneyeke din jî bêjim ku Kendal Nezan serokê Înstîtûta Kurdî li Parîsê wextê hatibû Êrîvanê, Radyo Êrîvanê got ez rojekê çûme Zozana li wir radyoyê deste hebûn. Got me Radyo Êrîvanê guhdarî kir paşê min xwest bizanibim li cîhanê çi heye. Min bir û anî ew pêlê wê guhart ku xwediyê malê xeyidî yanî te radya min xirab kir. Yanî radya wî tenê datînin ser pêla ku Yêrêvan xeber dide û ji wê şûnda destê xwe nadinê ku nişkêva winda nebe. Yanî ez hinekî ji tarîxa radyoyê bêjim ji we re. Radyo ji sala 1955 hetanî îro heye. Lê hinek dewrên cuda hebûne yanî pêşketin û binketin jî hebûne ez ê wana ji we re qise bikim. Ji 55 heyanî 1957 radyo wextê vekirin wek test vekirin. Radyoya lokal bû heftê du cara bû 10 deqe bû û ew ji bo cêrbandinê bû. Moskvayê dixwest bizanbe ka Kurdê me çiqasî dikarin vî karî pêş bixin ku paşê bikine ya fermî ya resmî. Di wan sala de du kes kar dikirin, Casmê Celîl rêvebir bû, diya min jî spîker bû Eznîva Reşîd. Û piştî du sala ji Moskvayê komîsyoneke mezin hat ji Radyoya Moskowê ji serokatiyê û çend ronakbîrê me. Bi hev re biryar kirin vê radyoyê ji testê derxin bikin ya fermî û çend xebatkarê wana zêde bikin, wextê weşana radyoyê zêde bikin ku bibe fermî. A here sereke jî antênayeke xurt anîn danîn ku tevaya Kurdistanê guhdarî bike. Yanî bikaribe bigire û heya dervayî Kurdistanê jî radyoya me bi antêna xurt dihat weşandin û dihat guhdarîkirin. Wan salan ew komîsyonê hat dît karê hatiye kirin hîç karek nehatiye kirin, hîç kilamek nehatiye qeydkirin. Hetanî îzbat jî hene rêportajeke Mehmet Aktaş bi Karapêtê Xaço re hebû wan salan derketiye. Karapêtê Xaço bi zindî dibêje ez çûme Radyo Êrîvanê sala 1955 stranên min qeyd nekirin gotin ku di stranê te de heyfhildan, jinberdan, kuştin û serhildan û lêdan û cerd û talan ewana hene. Ev tiştana ba me qedexe ne em nikarin stranên te qeyd bikin. Bi rastî jî ew tiştana ba me qedexe bû. Lê mirov gerekî bikaribe wêya têxe nava qalibekî wisa ku ew stran bêne qeydkirinê, bêne belavkirinê. Ji ber ku di strana de a sereke muzîk e ku ji ruhê milet derketiye. Paşê gotinên wê ne, merî dikare gotinê biguhêre lê muzîkê ça heye, ça milet saz kiriye wisa jî gerekê bimîne. Û biryar kirin ku kar nehatiye kirinê Casimê Celîl ji kar azad kirin û kurdekî geriyan ku xwende be û haya wî ji çand û edebiyata kurdî hebe. Bavê min wan sala li Araratê serokê beşa çandê bû. Gazî wî kirin wî kirine serokê radyoyê ji sala 1957. Casimê Celîl jî bona ku bêkar nemîne hema di radyoyê de karê beşa muzîkê dan ku rêva bibe. Di wê beşê di wê radyoyê de çend beş hebûn ya çandî, edebiyetê, ya malhebûna gundîtiyê yan mal û milk wana ya partiyê ya sporê beşek jî ji wan muzîk bû û muzîk çend sala Casimê Celîl 6-7 sala di wê beşê de ma kar kir. Paşê hêdî hêdî ev radyo pêş ket. Eynî salê sala 1957 careke din şandin pey Karapêtê Xaço û hinek kesên din ê Şamilê Beko wan sala hebû bilûrê dixist, meyê dixist. Û hêdî hêdî ew wextê radyoyê zêde kirin ji Moskvayê. Yani hemû fînansekirin jî ji Moskvayê dihat. Ez serê sêrî de bêjim ku ew radyo radyoya Moskvayê bû lê ji Êrîvanê dihate weşandin ji ber ku nêzîkî Kurdistanê ye. Û dikete dihate hesibandin wek beşeke radyoya dengê Rûsyayê ku bi 128 zimana weşana dike ji bo dervayî Sovyet. Yek ji wana Kurdî bû û wextê ez sala 1982 de çûme kursên radyoya Moskow Li wira gotin ku tenê ji van 185 128 radyoyan em tenê ser mesela Radyo Êrîvanê îlan nakin ku ev radyoya resmî ya me ye ji ber ku tirsa wan hebû ku welatên ku Kurdistan dagîr kirine dikarin şikayet bikin ku hûn bi vê radyoyê Kurdê me jî şiyar dikin. Kiribûna qalibekî wisa ku ev radyo ji bo Kurdê Sovyet e. Yanî berî her kesî jî her tiştî jî Kurdên yanî ji bo Kurdê Ermenistanê ye. Û wan sala hêdî hêdî fonda radyoyê hate çêkirinê. Sazbend û dengbêj wana hebûn îja dima ku wana bînin hemû li gunda diman yanî piraniya wan sazbend jî li gunda diman û gerekê wana bînî cem hev. Û çend roja wan ewana gerekê fêrî hevdu bibin. Yanî ku bikaribin kilamekê qeyd bikin. Heta kilamek dihata qeydkirinê çend roj derbas dibûn. Û ev hêdî hêdî ew bû. Yanî zehmetiyên dinê jî hebûn ku hinek dengbêjên nav û deng hîç caran nehatibûne Êrîvanê li dihatin diketine stûdyoyê xwe şaş dikirin nikaribûn bigotana. Yanî hineka jî yanî ew tirsa ku ka wê çawa bikaribin vê kilamê bêjin tirs li ser wan hebû. Heta carekê yekî ji Zozana dengê wî bihîstibûn çend kilam gotibû anîbûn stûdyoyê ku dengê wî binivîsin li stûdyoyê gotibû ez nikarim. Ez tu kilamekê jî nizanim. Jê re gotibûn heyran te 20 kilam ji me re got li Zozana. Got ku em herin Zozana ez ji we re bêjim. Û ez anîme kirime qulikekê û hinek tişta jî didine ber devê min ew mîkrafon û operator wana jî diçin tên dorê rejîsor wan. Xwe şaş dikin xudan carna ser wan re dabêje. Zehmetiyên din jî dengbêjên jin bûn. Mêrê wan yan bavê wan birê wan nedihîştin piraniya wan lê yên xwende hebûn ku dihatin mesela Aslîka Qadir xwende bû Sûsîka Simo qet problem tune bû bo hatina stranê Kubara Xudo keseke xwende bû yanê evana bi hêsanî dihatine radyoyê lê yên dinê hinek jî Zadîna Şekir mesela qîzapa bavê min bû qîzapa me bû ew jî bavê wê bi wî awayî destûr da. Lê yên dinê nedihatin digotin eyb e ku dengê te bikeve Moskowayê yanê radyoyê belav be xelq wê me re çi bêje. Hinek rê jî didîtin tanîn bi dizî bi surrî tanîn û dengê wan qeyd dikirin û navê wan jî diguhartin ku mêrê wan bavê wan nas neke. Yanî bi dijwariyên ha ew radyo hêdî hêdî bi ser ket û radyoyê Êrîvanê jî wextê em dibêjin kilamê wan kilam û piyes û melodî şano yanî wek ew hineka jî qedrê meznaya karê xwe nizanibûn. Niha mesela hinek dengbêj hebûn Ku kilamgotina xwe wek tiştekî biçûk didîtin. Lê ne wisa bû. Ber çavê me pir bilind bû. Mesela nimûneyekê bînim. Taharê Emer hebû, mirovekî xwandî bû, mamosta bû li gundekî aliyê Talînê de, gundê Kurda de mamostayê dersê Kurdî bû. Wê roj ew bilûreke gelek xweş lê dixist. Bilûra here xweş wî lê dixist. Hetanî Erebê Şemo gotibû wextê Taharê biro li bilûrê dixe, mar li kêleka te re bikişe li te naxe. Yanî ewqas bi tesîr e. Îja ev Taharê Emer Rojekê got heyran ev karê mamostatiyê têr nake ez gerekê pêş bikevim kitêba binivîsim bibim doktor û rojekê bû doktor jî wextê bû doktor gazî me kirin em çûn yanî kêf danî yanî ji bo pîrozkirina doktoriya wî Şekroyê Xudo Wê derê temade bû. Rabû got got em hêvî bikin bira Taharê Emer çend miqama lê xe bi bilûrê. Taharê Emer gelek xweş lê xist. Şekroyê Xudo wek nîv henek nîv cidî jê re got got Taharê bira ma ne eyfa te bû te dest ji bilûrê kişand tu bûy doktor. Yanî dixwazim bêjim ev karê me yî na na mesela yekî din jî heye navê wî Çetîn Xoce ye. Ew me ya aliyê me lê dixe yanî meqamên Radyo Êrîvanê lê dixe. Carekê Ez hevpeyvînek bi min re hate kirinê di televîzyonekê de îca gazê wî jî kiribûn ku lêxe miqamê me lêxe. Ew îca mirê sa li dora min diçû dihat yanî çay tanî yanî qedrê min digirt. Ya min jê re got, min got heyran tu min mezin dibînî lê aslê xwe de ya yê mezin tu yî ji ber ku heger tu dixwazî bikî tu dixwazî bibî wek min ji te re 3-4 sal lazim e lê ez bona bibim wek te ji min re 100 sal jî têrê nake yanî hinek tişt hene ji Xwedê didin zanî. Mesela wê rojê di vîdeo bloga xebatkarê me malpera Riya Teze Bêlas Turkî bi Rewşen xanimê re Rewşen Çelikê rê tiştekî gelekî xweş got ser muzîka Kurdî. Yanî wê ferq danê di navbera stranbêjan û dengbêjan de. Yanî tiştê min fêm kir dengbêj ew ji Xwedê ye yanî dayîna Xwedê ye. Yanî her kes nikare bibe dengbêj lê stranbêj merî dikare fêr be. Yanî strana bêje ev ferq ew me bû. Lema jî ew dengbêjî yanî me ya lêxistin, zirne lêxistin ne karê her kesî ye, karê hostayan e. Û ew kar li Radyo Êrîvanê ser dereceyeke gelekî bilind hate kirinê. Na mesela dengbêjên me yî nav û deng hebûn ku xwende bûn, zane bûn, halê wan jî xweş bû. Mesela lê ew wana weke ku karekî dikin ji bo mala xwe xwedî bikin lê karê wanî sereke yanî xizmetkirina ji bo gelê xwe bû yanî stran gotin û meya lêxistin û kêf û şayî û ew radyo di hêla hişyarkirina me de roleke wisa mezin lîst ku me zimanekî din yan muzîkeke din ji bo muzîka xwe alternatîf nedidît. Yanî me ji muzîka xwe hez dikir ne ji bo wê yekê ku muzîka miletên din nexweş in lê ji ber ku ne yên me ne. Yanî heta tê bîra min ez zarok bûm min kilamek 5 cara jî guhdarî dikir eynî kilam jê têr nedibû lê di eslê xwe de min gotinên stranê yek jî ji wan fêm nedikir. Min hîs dikir ku ew xûna min dikele ser van kilama û kêfa min dihat ku min ew kilam guhdarî bikirana. Na mesela em bêne ser wê yekê ku ev radyo ça sa pêş ket. Yani bi sala ra 10 deqe de bû nîv saet heta sala 1958 Kurdê herî mezin li cîhanê Rêberê Gelê Kurd Mistefa Barzanî hate Êrîvanê, hate radyo Êrîvanê. Li wê derê qîmetekî mezin da radyoyê got rola radyoya di şerê me ji bo azadiyê jî heye û em dixwazin alîkariya we bikin çi alîkarî ji we re lazim e. Bavê min û Erebê Şemo berî wê nameyek nivîsîbûn bi Rûsî ku bidine wî ku ew bikaribe bigihîne Moskvayê ber destê Xruşov serekê dewleta Sovyet va ew Barzanî çûye ba serekê dewleta Sovyet Xruşov û ew nameya Radyo Êrîvanê daye wî û piştî çend meha ew radyo ji Moskvayê behs hat got wextê we em nîv saetê jî zêde dikin em dikin saetekê û ji radyoya Êrîvanê ji serokê radyoya Êrîvanê re telefon kirin Ayvaziyan wêna wêne jî bê bavê min û Ayvaziyan xeber didin ser mesela ku pîrozkirina zêdekirina wextê radyoya Êrîvanê ye. Ev resmê dîrokî ye ku hema ji vê rojê de wext nîv saetê zêde kir zêde bû û ya here sereke jî Mistefa Barzanî xwe negot ku min kiriye lê me zanibû ji ber ku Moskvayê gazî bavê min kiribû radyoya Moskvayê ya yanî serokatî li wir rûdinişt yanî rêvebirî li hemû nûçe jî ji wir dihatin dang û bas. Mesela nûçeyên ser Kurdistanê me bi serê xwe nikaribû. Bida gerekê bi resmî bihata ji Moskvayê dihat û me wisa weşand wana em. Ya niha em bêne ser mesela dengbêjên me ku dikaribûn hinek dengbêj hinek ku dikaribûn nehatana qeydkirinê di radyo Êrîvanê de mesela Şeroyê Biro û Şevavê Egît û Cemîla Çawîş li Gurcistanê diman nedihatin. Şeroyê Biro li paytext dima li yên dinê jî bajarê Têlavê diman. Û nedihatin ji bo qeydkirinê. Bavê min rojekê çû wira du hefteya ma ji bo qeydkirina dengê wan stûdyo kirê kir, stûdyoya Radyo Gurcistanê ya Tîflîsê. Hemû stranên şero qeyd kirin. Yê ku pê re lê dixist jî Xemoyê Hesen bû, birê Şikoyê Hesenî nav û deng. Ew wî him lê dixist him jî stranên wî jî hebûn. Wî jî çend kilam got û dengê wî li Radyo Êrîvanê de heye. Paşê em pê hesiyan ku ev her du têrê nakin yanî gerekê hinek Kurdên din jî nav û deng hene gazî wan kin jî. Organîze kirin Şebabê Egîd û Cemîla Çewîş ji Têlavê anîne wê stûdyoya bajarê Tilbîsê dengê wan jî li wir qeyd kirin. Yanî hinek kes dikarin bêjin ne ew biye wê yekî din biye wê bikira ne wisa ne. Yanî her kes vî karî nedikir. Niha mesele ji bo vî karî hinek Cesaret lazim e zanî na mesela her kes ez ê çend nimûneyan bînim ku dikaribû ev radyo ewqas serketî nebûye. Niha mesela li Sovyet welatê hemû kesên Sovyet dihate hesibandinê Yekîtiya Sovyet. Yanî welatê min Sovyet bû. Yanî nikar min nikaribû bigota ku welatê min Kurdistan e. Îja de texmîn bikim bi wê radyoya Êrîvanê de Aslîka Qadir bi dengekî bilind dibêje welatê me Kurdistan e. Îja ev deng bela dibe. Yanî em yanî bi awakî surrî em me ser qanûnên Sovyetê re jî baz dida ji bo ku menfaata gelê me tê de lema me dikin. Yanî hinek kilam jî Hene niha mesela gerekê heger yekî din biya belkî nehatine qeydkirinê ji ber ku tê de ew hene yanê pesnê hinek kesan wek mêrxas didin lê di eslê xwe de cerdbaşî bûne yan talançî bûne yan heyfildan heye mêrkuştin û jinrevandin û heyfa xwînê heye. Ev hemû gorî qanûnên Sovyetê gerekê nehatine qeydkirin. Lê yanî serokê radyoyê jî heger yekî ne bi cesaret biya wê bifikire eyan ciyê min germ heye, kursiya min heye, maaşê min jî baş e, çi karê min van tişta ketiye. Ev stran hemû stran a, yek jî nema. Hemû hatine qeydkirin bi saya serê wê yekê ku ji serokatiyê re hate gotin ku ev folklora me ye. Eva heger wê derê behsa mêrkuştinê yan talanê dike ne di welatê me de ne li Romê bûye, li Tirkiyeyê li welatê ku Kurdistan di nav xwe de perçe kirine. Yanî Di kilama de jî ya sereke ne gotinê wê ne muzîka wê ye. Yanî em nikarin ew dewlemendiya ku gelê me bi hezaran salan sêwirandiye em hema behsa wana nekin. Û wisa hinek jî bi dostanî te dît serokê radyoyê ku rêveberiya Radyo Êrîvanê destê wî de bû li Moskoyê rûdinişt. Ew jî dost bû yani heval bû yanî bi hev re xwendibûn. Yanî hinek cara jî bi dostanî çêdibû ev kar me. Û ez we re bêjim û di xebatkarê xêjê xebatkarê radyoyê ku tê de hebûn gelek ronakbîrê me jî bi Nivîsan bi reportajan alîkariya me dikirin. Yanê di hêla wergerê de jî alîkariya me dikirin û lema wisa geş bû. Dengbêjên me jî gelek dilsoz bûn. Mesela ew piyesên me, radyo kompozisyonên me ku 40 û çend hebin li radyoyê de hatine qeydkirinê. Evana piştî kar de hatine kirinê. Yanî welatparêziya xebatkaran wisa bû ku piştî kar diman heta şev nîvê şevê ku wan piyesa jî bidine qeydkirinê. Rejîsor jî Ermenî bûn lê me tekst gerekê bikin Ermenî ku bidine wana bizanibin mesela ser mesela çi ye û bi salan re şano piyesên jê re radyokompozisyon digotin. Evana ewqas xweş hatine qeydkirinê wek Ala Newêrek, Memê û Eyşê, Bêqelen û Memûzîn, Ker û Kulik evana hemû hatine qeydkirinê û ew kesên ku tê de dilîstin rejîsorê Ermenî digot ku ji destê min bê ez ê çend ji van artîstan navê artîstê emekdar bidime wana ji ber ku gelek artîstîzma wan gelek xurt e û digot jî ji bo çi xurt e ji ber ku xwezayî ye yani lîstikê wan jî xwezayî ne yani kêfa me gelekî dihat ku qîmetekî wisa mezin didane me. Yani îzbateke din jî ku radyoya me ya dewleta Sovyetê bû ne tenê ya Ermenistanê bû îzbatek din jî ew e ku li Ermenistanê jimara Azeriyan ji jimara Kurdan 10-12 cara zêdetir bû. Lê radyoya wan 40 deqe bû, radyoya me 90 deqe bû, saet û nîvek. Yani têdana ber çava ku yani xêj vê radyoya Êrîvanê ya bi zimanê Azerî Azerbaycanê jî radyoyên Azerî hene dikarin wana guhdarî bikin. Lê ya Kurda ev tenê ye û hinek milet jî ew 128 zimana ku weşan didan ji Moskve yani min basa wê kir. Ewana ji bo hemû miletên dinyayê de hatine belavkirinê. Îja ez ji we re bêjim ku ji wan 128an wextê Sovyet hilweşiya 37 man tenê. 37 man yek ji wana radyo Êrîvanê bû. Lê piştî hilweşîna Sovyetê ji ser wan 37 radyoya radyoyek tenê zêde bû. Ew jî radyoya Kurdî ya Moskvayê bû, dengê Rûsyayê. Wextê vekirin 2008an gazî min kirin ez jî çûm min li wira kar kir demekê. Yani weşanên me çend salan berdewam kirin. Paşê di rûyê wê yekê de ku reytînga wê nimize gelek nayê guhdarî kirin. Ew radyo û çend radyoyê dinê jî pê re hatine girtin. Erê îja niha ez ser mesela ew ê bêjim ku ev karê herî mezin heta salên 80 heta 90 jî hate kirinê ji ber ku Sovyet pişta me bû. Fînansekirin ji Moskvayê dihat. Lê piştî ku Sovyet hilweşiya em dikarin bêjin ku ew radyo me jî hilweşiya. Fînansekirin qut bû û ya here xirab jî ew antêna ku Kurdistan pê guhdarî dikir rakirin. Ermenistanê jî got rewşa me aborî heye yanî ne baş e çiqas perê me hebe em ê ewqas bikaribin bikin gora hêza xwe û ne tenê ji bo radyoya Kurdî radyoyên dinê jî rojnameyên dinê jî rewşa aborî xirab bû. Îja kete merhalekê ku gerekê miletê we bi xwe xwedî li van ocaxên we çandî û edebî derkeve. Hinek kes Ermenî sponsorê wan hebûn, dewlemendên wan hebûn, pişta wan girtin radyo wan û rojnameyê wan meşiya. A Kurda tune bû. Yani ji me re digotin me ewqas sal piştgiriya we kir niha jî Kurdistana we çêbiye bire Kurdistan alîkariya we bike. Û hîç asteng jî ber me çênakin niha jî dibêjin. Eger hûn bikaribin sponsoran bibînin, hûn dikarin antenayê jî danin, hûn dikarin weşanên xwe bikin her ro, bikin 24 saet jî, ewa hemû bi we ve girêdayî ye. Yanê ez wê ferqê bêjim ku ferqa berî Sovyetê çi bû yan piştî Sovyetê çi bû. Piştî Sovyetê her tişt hilweşiya ji 10 12 xebatkaran du xebatkar man. Wek min got antena jî rakirin, fînansekirin jî kêm bû, kes nema. Mala wan ava ku du kes mane Keremê Seyad û kurê wî Tîtal heye, ewana bi rê ve dibin. Lê ya rast ez we re bêjim karê wan ê sereke ku ew dikin ew e ku nahêlin bê girtin. Yan em nikarin bêjin ew radyo karê xwe wek berê dimeşîne. Yanê piştî Sovyetê texmîn bikin ku Hîç stranek nehatibe qeydkirin, hîç piyesek nehatiye qeydkirin. Ez ji bîr nekim bêjim ku xêr ji Radyo Êrîvanê min got Radyo Dengê Rûsyayê jê hebû, 2008 vebû. Paşê Ermenistanê radyoyekê dinê jî vekir ji bo Êzidiyan. Yanî ew Êzidiyên ku dibêjin em ne Kurd in. Ew radyo heta niha jî heye. Mirovek wê derê tenê dixebite, belkî du mirov in. Yanê ew radyo ji kîsî wextê me birîn dane wan, ev yek. Ew radyo ji bo Êzîdiyan hîç kilame qeyd nekiriye, tê kilamê radyo Êrîvanê dibe wek yê xwe dide. Yanî wek ku evana ne Kurd in, evê ku distirên evana Êzidî ne, miletekî dinê ne. Yanî dixwazim bêjim yanî û Ermeniya jî tu dipirsî dipirsî dibêjî heyran evana hem zimanê me xeber didin hem kilamê me didin ev çi mesele ye? Ewana dibêjin binê radyo we radyo bi zimanê Kurdî ye lê radyo wan ne radyo bi zimanê Êzdikî ye. Dibêjin em zanin ku Êzdî ne zimane Êzdikî, Êzdî jî ne milet e lê milet ha dixwaze yanî çend hezar kes hene ku dibêjin em ne Kurd in, em mecbûr in mafê wan jî bidin, mafê wan jî wisa dan. Îja niha ez ser mesela telîfa van strana yanî wê rojê ji Laliş TV rêvebirê wana ji min re telefon kir got hinek kes hene li Berlînê dest danîne ser van strana wek telîf wek destûr di destê wan de ne hîç kes nikare bêyî destûra wan kilama belav bike. Ez nizanim ew telîf girtina wan çiqa resmî ye çiqa ne resmî ye. Lê ez tiştekî rind zanim ku wana di wî karî de şaşiyek mezin berdane ku haya wan jê tune bîye. Hatine ji radyoyê Êrîvanê nizam bi çi awayî ew stran kirîne bûne xwediyê wan strana. Lê bira rind bizanbin ku ew radyo milkê Sovyet bû, ne tenê milkê Ermenistanê bû. Rêvebiriya wê radyoyê jî li Moskow rûdinişt. Yanê xwediyê wê radyoyê Moskvayê bû, radyoya Moskvayê bû ya sereke û welatê Moskvayê bû. Piştî Sovyet hilweşiya ew radyo jî hilweşiya. Yanî ew radyo hate girtin. Yanî hema bêje ew radyoya niha ku Êrîvanê heye ew ne berdewama wê radyoya di wextê Sovyetê de hebû. Ew tiştekî din e. Ew radyo wextê Sovyet hilweşiya Ermenistan serbixwe bû, biryar kirin mafê Kurdên Ermenistanê bidin, gerekê radyo bidana, gotin va radyo heye êdî hazir e, yanî em ne hewce ku radyoke dinê vekin. Yanî xwediyê wê radyoyê ne radyoya Ermenistanê tenê ye, Sovyet bû, Sovyet jî hilweşa, dimîne ku xwediyê wê radyoyê wan strana kolektîva radyoyê Êrîvanê be ku ewqas ked û emek daye. Ewqas stranbêjên me hatine belaş gotine yek qirûş jî nestendine. Tenê carekê wextê strana pere stendine, perekî biçûk û nexweş e ku hinek kes bên bê ku keda wan di qeydkirina van strana de hebe destê xwe danine ser û heta nehêlin jî ku hinek sazî û dezgehên Kurda wana belav bikin. Ev neheqî ye. Ez zanim ku hinek kes amade bûne şikayet jî bikin. Heta avukat mavuqata re jî xeber dane. Yanê hêvî dikim ku ew hemû karê ku kirine bi resmî kirine. Lê bira bidine ber çava ku resmîbûna wan bi sînorê Ermenistanê ve tenê nayê girêdan. Ew radyoya Sovyet bû ne radyoya Ermenistanê tenê bû. Eva ji bo agadariyê min bû. Niha jî em bêne ser mesela ku hinek dijwarî hebûn yanî şikat mişkat dikirin ser radyoyê Rêvanê. Yanî digotin di filan kilamê de yanî Bişarê Çeto yan Rezayê Xêlit bi nexweşî behsa hinek miletên din dike. Yanî heta sixêf tê de hene, çêr hene, kifir tê de hene. Mesela di kilamekê de dikare bêje min poz û lêvê bavê te nizam çi ha. Ev evana ji bo ku bikaribin heyfa xwe yê yanî nerazîbûnên di navbera du kesan de hebûn, îcar dixwastin zirar bidine tevaya miletekî. Yanî eva nexweş bû. Yani tiştî ha nexweş bû. Hinek kes jî hebûn dixwestin vê radyoyê reş bikin. Rola vê radyoyê nimiz bikin. Niha ez ê ser wê reşkirinê nimûneyek were bêjim bi îzbatan ve. Wê niha wêne nîşan bikin kitêbek çap bûye li Stenbolê Zerî Înanç nivîsiye. Ev kitêba 400-500 rûpelî Xwedê giravî ser dîroka Radyo Êrîvanê ye. Lê tiştekî wisa tune di vê kitêbê de. Yanî hemû reşkirina karê Radyo Êrîvanê ye. Ez ê niha bêjim ça. Zerî Înanç nivîskareke navdar e. Bi dil û can xwestiye Dîroka Radyo Êrîvanê binivîse ku Weqfa Îsmaîl Bêşikçî jî xwe daye ber wî karî çap kirê. Ji bo ku Zerî Înanç bikaribe binivîse ji xwe re hinek kes pirs pirsyar kiriye ku kî dikare bibe yanî înformatorê wî yanî malumatiyan ser radyoyê bide. Înformatorê wê yekemîn Celîlê Celîl bî. Celîl Celîl jî di wê kitêbê de karê radyoyê Êrîvanê hemû bi neferên malbeta xwe ve dide girêdan. Îja neferê malbeta wana keda wan di wê radyoyê de heye, ez ê niha bêjim çiqas heye. Bavê wî wek min got du sala tenê di radyoya têstî de rêveberê wê radyoyê bûye. Paşê ku nikaribiye berdewam bike ji kar hatiye avêtin. Piştra jina Ceylê Celîl jî çend sala li radyoyê spîker bûye. Ew jî wan sala ku Sovyet hilweşiya ew radyo jî hilweşiya. Di wê radyoya hilweşiyayî de hema bêje di wan sala de çend sala kar kiriye. Xwişka wê kar kiriye Cemîla Celîl di radyoyê de ew jî rêvebira beşa muzîkê bû. Zêdetir jî di wan sala de welatê me dîktatorî hebû. Li Moskvayê yanî serokatî mirovekî tenê nas dikir, rêvebirê radyoyê nas dikir û danûstandin bi wî re çêdikir. Yanî hîç rêya serokê radyoya kurdî tune bû ku şêwra xwe bi xebatkarên xwe re jî bike. Ji ber ku biryar ji Moskvayê hatibû. Yanî ew wana li hev dikir ku bikin û karê ku muzîka radyoyê ve girêdayî zêde ne ku biryarê bide ev stran bê qeydkirinê yan neyê qeydkirinê zêde karê wana ew bû ku gotinên stranan bêne nivîsar. Ku bikaribin komîsyoneke taybet heye ji Ermeniya û Kurda ku rûnên her kilameke qeydkirî biryarê bidin ka ev stran bê belavkirinê yan nayê belavkirinê û gotinên strana binivîse, notayên wan binivîse, stûdyoyê qeyd bike, here dengbêja û sazbenda bîne cem hev ku fêrî hev bibin. Yanî karê wan ê sereke ev bû. Îja wek min got Radyo Êrîvanê çi ye? Yani mesela ji we dipirsim. Radyo Êrîvanê çi ye? Radyo Êrîvanê stran û piyesên wê ne. Ne çêlekdoş û şîrê dotî ye ne. Yani hûn bi xwe jî zanin. Yani ev hemû stran û ev hemû piyes di serokatî bi rêvebirî û bi cesaretiya mirovekî hatiye kirin. Rêveberê radyoyê ku navê wî Xelîlê Çaçan Muradov e û ew nav di vê pirtûkê de tune de îja hesabê xwe bikin. Yanî ew heger ev kitêb ne reşkirina karê radyoyê ye çi ye? Xên ji wekî navê wî camêrî tune ku hemû kilam bi saya serê wî hatine qeydkirin. Yanî bi çi zehmetî û bi çi cesaretiyê yanî bi çi danûstandinên bi dostaniya serokatiya Moskvayê re rê dane ku ew kilam bêne qeydkirinê. Xanima wî jî ku diya min e Eznîva Reşîd ew jî 27 sala kar kiriye navê wê jî tê de tune ye. Yani em min jî kar kiriye di radyoyê de sê çar salan navê min jî tê de tune. Yani mesele ew e heta ew kitêb jî wê wêneyek çap kirine wêneyê salên 50 ye wan sala wêneyên reng tune bû wê reng kirine reng çêkirine û Xwedê giravî di vî wêneyî de hûn dibînin Casmê Ceyl hatiye dengbêjan qaşo wana re xeber dide ku werin strana bêjin. Yanî dengê wan jî qîza wî Cemîle diçû qeyd dikir li çolê, li mêrgê, li zozana. Xelq jî wan wêneya dibîne dibêje aha evana hatine radyoyê qeyd dikin lê nizanin ku stranên radyoyê li çolê û mêrga û zozana nayne qeydkirin li stûdyoya radyoyê de têne qeydkirin û ew hemû jî bi serokatî û bi destûrdayîna şêf rêvebirê radyoyê tê kirinê û wextê ew komîsyona ku biryar dida stran qeyd bikin yan qeyd nekin û wira jî hinek problem derdiketin. Mesela digotin şivan ji Tirkiyeyê Tirkiye li pey wî digere. Ew jî stranên dijî Tirkiyeyê dibêje. Yanî nav navbera Sovyet û Tirkiyeyê jî ne xirab e, dikare riyê wî de xirab bibe. Em kilamê şivan nedin. Yanî tiştê ha jî digotin. Lê şansê radyoyê ew bû ku di komîsyonê de jimara welatparêzan zêdetir bû. Di wextê dengdanê de ew kesên wek hefsûd bêjim, zikreş bêjim, çi bêjim yan yanî gotina wan derbas nedibû. Gotina serekê rêvebirê radyoya Kurdî derbas dibû. Niha jî çend strana çend gotina jî bêjim ser wan stranan ku hinek kes dibêjin Stranên me hatine dizîn hinek miletên dinê dibêjin. Yani stranên me ne, muzîka me ye. Niha mesela ez nimûnaya Karapêtê Xaço û Aramê Tîgran û Davîtê Xilo û Anûş Sahakyan evana hemû Ermenî ne bi Kurdî strane. Niha mesela ev ev heşar kes jî bi ruhê Kurdî mezin bûne. Û heta aksenta wan jî kurdî ye. Yanî dewlemendiya miletê me bi kilamkî kirine nav radyoyê û me jî belav kiriye. Yanî heta ez dikarim bêjim ew camêrana bi eslê xwe ve ermenî bûn lê bi ruhê xwe ve, bi zimanê xwe ve kurd bûn. Yanî hema bêje îndîrekt merî dikare bêje ku wek dengbêj jî kurd bûn. Yani ji ber ku dengbêjê Kurdan in. Îja niha mesela ji bo ku hûn rind texmîn bikin ez çi dibêjim ez ê wana hemberî. Hinek dengbêjê Kurd bikim ku bi Tirkî distirin. Mesela İbrahim Tatlıses û Ahmet Kaya evana bi ruhê Tirkî mezin bûne. Yanî zimanê wan Tirkî ye, ruhê wan Tirkî ye, eslê wan tenê Kurdî ye. Yanî xûna wan wextê analîz bikin wê xûna wan derê Kurd e. Îcar ferq di navbera Karapetê Xaço û Aramê Tîgran di hêlekê ve û İbrahim Tatlıses û Ahmet Kaya heye. Ferqa wê çi ye? Aramê Tîgran û Karapetê Xaço hîç cara awazên Ermeniya neanîn nexistine nava stranê me û negotin. Yanî milkê xelqê nedizîn nekirine milkê me. Lê İbrahim Tatlıses û Ahmet Kaya kirin. Yanî milkê me dizîn, yanî yekser merî bêjin navê wê dizîn e. Anîn dane Tirka û Tirk jî gelek îzbat hene ku eva awazên Kurdî ne. Îja hêleke dinê va jî ew hinek kilamê Ermeniye hene ku dişibin kilamê Kurdan. Ser vê meselê Profesorên gelek bi nav û deng yê Ermenî gotine ku ku hinek kilam hene ku Kurdî Ermenî ne. Hinek kilam jî hene Ermenî Kurdî ne. Yani ferqa wê çi ye? Eger Kurdî Ermenî bin, beşa Kurdî, awazê Kurdî tê de pirtir e. Eger Ermenî Kurdî be, tê de beşa Ermenî zêde ye. Yani dikare bibe yê her du mileta. Îja wan sala ew profesorê wan ê mezin berî sed salê jî wextê dîtine ku Ermenî hinek kilamên Kurdî distirên bi zimanê Ermenî. Ji wan re hatiye gotin ku evan strana nestirên, evan nikarin bibin yê me. Ji ber ku Ruhê me cuda ye. Wek ku tu xûna ji grûpa çara yanî kesê ku xûna wî grûpa yekê ye lê nayê. Yanî gotin nekin yan. Ez ê nimûneyeke dinê jî bêjim. Ermeniya Zanibûn ku em di hêla muzîkê de sazbendiyê de gelek xurt in. Mesela Egîdê Cimo, Xeyîlê Evdile û gelek kesên din, Taharê Emer, min got Şamilê Beko, evana wisa li meyê dixistin, zirnê dixistin, li bilûrê dixistin, li fîqê dixistin ku Ermeniya xwest hinek ji wana bibe nav grûpê xwe de ku bo wan jî lêxin. Çû ji wan re lêxistin dîsa ew profesorên zana yê muzîkê tê derxistin gotin heyran eva gewriya wana ne gewriya me ne yek e yani ferq ew awaz ji gewriya miletekî din dertê. Gewriya Ermeniya gewriyeke din heye yanê qerik. Yanê terk de. Îja anîn çi kirin? Anîn hinek meye heye meye hûn dibên duduk çi. Duduka Kurda cuda ya Ermeniya cuda ye. Em ji darê zerdelê çêdikin yanê ji darê guzê nizanim. Ewana ji çamê çêdikin yanê ji darekî spindarê nizam çi. Evana gotin em ê herin me ya Kurda bînin, me ya wana awazê wan gelek xweş. Anîn birin cem xwe yanî sazbendê Ermeniya hildan û lêxistin. Li wir jî hat îzbatkirin ku nabe ya. Ji ber ku ew hilma ku ji devê we dertê û ya Kurda ji gewrêke dertê ku ji hevdu cuda ne û ew jî nebû. Yanî rê vekirin ku her yek gerekê xwedî muzîka xwe be. Yanî hîç kes heger niha mesela heger bidizin jî miletên din dikarin ew kilamê leylo meylo bidizin zanê ew ê sivik mivik. Kilamê me mêraniyê yekser ji ji hema devê xwe vekin xuya dibe ku eva hatiye dizîn. Yanî ji ber ku ji hundirê me va dertê ewana nikarin wî dengî wisa derxin wek ku me. Yanî di axiyê de mesele çi bû? Niha mesele ew. Karapetê Xaşo û Aramê Tîgran Ermenî bûn û heta dereceyekê Ermeniyên nasyonalîst bûn jî. Yanî bi fikra baş a welatparêz bûn. Yanî ji miletê xwe pir hez dikirin û ji Kurda jî hez dikirin. Îja karê wan, encamê karê wan de çi ye? Îro Ermenî jî ji wan hez dikin, em jî ji wan hez dikin û qîmet dikin û em ji wan re dibên mala we ava, gora we bihişt be. Lê ya ew kesê ku Kurd in muzîka me divin didine Tirka, merê hema yanî çi jî bêje yanî dijî wan çi jî bêje heq kirine û rojekê wê bê ku wê derkeve ortê ku ne Tirk ji wan re hez dikin ne jî Kurd. Wek nimûneyekê kesekî me yî nav û deng miribû. Ermenî nehatine şînê gotin Kurdeke miriye. Kurd jî neçûn gotin ji bo me tiştek nekiriye em ê herin şîna wî çi meytê wî ortê ma. Yani mesele kê çi dike li serê xwe dike. Ya hemû mesele ev e. Yani min hema bêje hemû gotina xwe got yani em ser radyo Êrêvanê bi roje ji bêjin xilas nabe. Lê ez li bendê me heger hinek pirs hebin Ez dikarim bersîva wana bidim ji ber ku çend deqeyên me maye ez lê dinirim. Wê operatorê me Maruf Aslanov camêrekî cidî ew ê niha derxe ser ser ekranê belkî em bibînin pirsê kî hebin ser ser çi bin em ê yeko yeko ji we re şirove kin. Erê yanê bira hat nivîsar ku pirs tune ne tenê pesine ye tu xêr hatî bir dewê de. Yanê ez hêvîdar im ku hûn dikarin paşê jî pirsê xwe binivîsin. Em ê vêya bela kin ji xwe ev karê ku malpera riya teze dike li hemû ewa heye û bela dibe wê pirsek hat bejna xwe li ber ked û emeka tewand yên emrê Xwedê kirine. Ew ne pirse spasî ye tenê. Li her dera tê belavkirinê YouTubeê, Instagramê û Facebookê wan dera û bi her malperê bi her du malperan jî yanî wek hûn zanin du malperê me hene du malperên ji hev cuda ne. Yek Riya Teze Kurdî ye, yek jî Riya Teze bi Rûsî ye û kesên Rûs ku dixwazin ser mesela rewşa Kurd û Kurdistanê pê bihesin, berê her tiştî berê xwe didine rûpela me ya bi zimanê Rûsî û heta ew konsulê Rûsyayê li Hewlêrê navê nayê bîra min belkî Oleg bû. Wî gotiye her sibe bi qahwê re em malpera we vedikin ku em bizanibin ka li Kurdistanê çi heye çi tune ye. Eva ji bo me pir serbilindiyeke mezin e. Malpera me jî kî nizane Yanî adresa wê dikarin cem xwe qeyd bikin ko êrdê xal paşê riya taze hemû a rî a taze û piştra xal û kom me bişopînin û gelek muhîm e ji ber ku Em dengê hemû Kurdan in û em ne tenê behsa Kurdê Sovyetê tenê dikin, em hemû nûçeyên ji Kurdistanê jî didin. Yanî bira haya we jê hebe di malpera me de Kurdên ji Gurcistanê jî hene, ji Ermenistanê jî, ji Rûsyayê jî, ji Qirgistanê jî hene û alîkarê me jî ji xwe tevaya gelê me ye. Ku me re timê dinivîsin, çend nivîskarê me yê her demî hene, em beşên me yê cuda hene, rubrîka dibêjin, em wana jî diweşînin. Di hêla xweparastinê de keda radyoyê Êrîvanê çiqas hebe, em hêvîdar in ku keda vê malpera me jî hebe ku em bi vîdeoyê jî bi Radyoyê jî bi nivîsarên nûçeyan van jî her tiştî belav dikin. Û hêvîdar im Kurdiya me jî bi dilê we bû û wê nivîsê me jî bi dilê we bin. Ez ê vira ji bînerên xwe re bêjim gelek spas. Em gelek şane ku vîdeoblogên me baş têne mêzekirin û guhdarî kirin. Wê rojê ez pê hesiyam ku bi sedan hezara jî digihîje bi sedan hezara heta niha û em hêvîdar in ku çilkek be jî em we miletê me ku xwe dide ber televîzyonên bi zimanên din em bikaribin bi karê xwe ve wana ji wan televîzyonan biqetînin bînin bikine bînerên xwe ji ber ku ew hemû bi zimanê me ye û em jî ji bo gelê xwe dikin, ji bo welatê xwe dikin. Ez ê ji we re bêjim bi xatirê we bi hêviya ku em careke dinê em ê behsa rojnama Riya Teze bikin. Ji kesên ku di redaksiyona Riya Teze de kar kirine çar kes mane. Û ez em ê hewl bidin ew heçar kes jî amade bin yek ji wan ez im yek Prîskê Mihoyî ye yek Rizganê Cango ye Rizganê Recevê jî dibêjin yek ji wan jî Hesenê Qeşeng e. Em çar kes mane lê gelek dilxwazên Riya Teze hene em dikarin wan jî tevî programê bikin. Ez ê li vira bêjim bi xatirê we gelek spas ji bo gudariya we û mala we ava heta carek din em dîsa bi hev re ne.